Ji bo agehdariya hewa ev xêr henê înşin korneyê ez zanim birike şî tecribeka piçekî ecêb serê me hat rastî em ê ser şîvê şîvê dixwîn. Hindek xêr xeletî be pa ne xeletî be givaşte ser lîmonê xêr reş bû. Em jê re bûn em ê tecribe bikin bike berê xwe pê. Rastan rengê xê yê reş bît. Ew xê jî eve ye eva gelek gelek mişet nav Duhokê de. Kartona 1000 e. Dûra ye kartona. Kartona wê bi 2000 e. Tijiyê tê de. Ka carek min xeras bike be. Ev ew xê me wê kiriye xêdankî û aha ev em ê dike nevêrê berê xwe denê. Rengê wê reş bît. Û ev hende xêya diye. Veya ji kar xorînandî xêya deryayê ye an jî xêya behrê ye an jî sea salt. Berê xwe bidê. An de lîmonê jî gihîşte ser hev wekî xwe ye. Rengê xwe jî naguherî. Ev awa dî dana de biraq ve, ku careke di zehmet bî. Hindeka dî ketine biraq ve, berê xwe bidê. Rengê xwe çawa ekser reş kir. Hîvî dikem ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bîrçûnekê dî van tişta bike çi ku cehelime buhara deriyê dikevît û calta û êşa dilê û niza çê mişe bû hemî buhara fitir an pêxemetî van tişta ye. Xelkê me jî bila êdî tiştê yê erzan bila bikirin bes fitirê bizanî dikanê çawa û li kîrê hatiye çêkirin ne ku li mal dest xwe bite çêkirin. Spas.